Li Türkiye'ye bi buhavûnê re zemên ku tên kirin êdî xercî canê xwe bûnin. Zemên ku di dem û wextên dawîn de tên kirin, bilxasa kesên maîşa askerî distînin û di nav civakê de herkes nerazîbûnê xwe nîşanê van zeman didin. Ev elektrîk û doğal gaz divê em divên ku zem helînin şo. Salê carek bû hergev heta vêge. Ince vêge herme zebtê ji me re. Ya bileş Xwedê bitirsin, Xwedê ji we razî bî. 400-500 zêde jî tê erê. 100 li ku ye, 500 li ku ye. Pêncî ben qûno dat ewlî. Bîrê min tê. Feqet vêge 400-500 tê. Em dixwazin fakîr fuqara te fakîr. Em tev bi ameletî sorin. Îşê me teva ne düzgün e. Pêsta satan piretê davyazga gune ya. Xelkê ku bertek û nerazîbûnê xwe li dijî van zeman nîşan didin, dibêjînê êdîn van zeman pişta wan şikiyandiye. Em hefta. Hê zema weka ya inha tin min diya. Yani zaftê. Millet ki bazı jî herkes dixwaze jî terk biko here. Hewqa zor çêbûye. Xelk her wa dibêje ev zaman êdî di nav civakê de tesîra menfî li ser her kesî dihêle. Êdî nizanin ku çi bikin. Xelkê madûr her wa dibêjin, hema her roj bi xeberek zema din hişyar dibin. Xelkê madûr dixwazin hikûmet dengê wan bibîne. Emekliyim he. Peri doğal gazı, elektrikê, her salê di sê care zam tê serê, em jê ne memnûnin. Bütün insan ne memnûn, ne ku em tenê ne memnûnin. Maaşê me têre yani doğal gazı, ceyranê û avê û hema dibêjî çin tamamê ew têra wan nake, em perîşanin. Em dixwazin hikûmet bir anca çözüm ki. Ji bo zêdetir madûr nebin, wek acîl ev zemên ku hatinin girtin bên betalkirin. Xelkê madûr gazinên xwe wiha anî ziman. Maaşê me mesela têra mesrefan me nake mesela. Em pê milyarek û nîv didin min, û têra mesrefan jî nak. û ceyran û av û mesref û şû bû mesref divê têra me nak. Çi dixwazî jê yetkiliya? Wallah em dixwazin ku tiştekî dûzanlî çê bibe û mîna her sal ku çawa mesela ji 3 sala careke zam dihad em dixwazin bû ya wayî çêbe. Em naxwazin her roz zam. Ceyranê me tat 100 baot, 80 baot, 60 baot, vêga 300, 400, 350, 307 duî cîvara ya 300 û jortir tê, 305 jortir. Hewqasê tê masrafê me.